daxwazê ji xelkê de vera derkarê dikin. Heman gurûtîna serhildanê ku beşdar bînin serhildan dap. Wê gurûtînê wê hemasetê beşdariyê hilbijartina dap kin û biçin ser sindûqê dengdanê dengî bidin lîsta bizava guran lîsta 142 û her du partî desalatdar siza bidin. Çûnkî gelek gelek qeyranê serî vî miletê înay. Gelek de karêce gelek şêr û şehîdane bu bu vê axê. Gelek qedr û xiyana jilê hate kirinê. Em hîvîdarin ji xelkê Zaxo, taybetî Sindiya, Guliya, Berwariya dengê xwe bidin lîsta goran. Vê carê biguherin, xwe biguherin, kadê xwedê çawa çêket. Mirovid mala xwe da xwe biguherit, yani pîroz e, tiştek pîroz e. Ez niha xwedê em ê li qeza Zaxo, li nahya derkarê min dengekî baş peyda kin û bu lîsta goran. Em hîvîdarin ji hemî xelkê Zaxo dengê xwe bidin lîsta 142 û hemî Kurdistanê jek. Bizava goran ser bêxen û bizavaka niştîmanî ye, bizavaka serferaz e nav hemî miletê Kurd a û înşallah dê her ser kevit û kelemê navçavê dijminan e.